Di çarçoveya Însiyatîfên Nivîsgeha Têkiliyan a Meclisa Sûriya Demokratîk MSD'ê ji bo lêkolînkirina makînazmeyên gihandina pêşxistina xebatê di navbera MSD û partiyên siyasî li Bakur û Rojhilatê Sûriyê de Nivîsgeha Têkiliyan bi Partiya Yekîtiya Sûriyan li Hesekê panêlek li dar xist. Beşdaran di panêlê de wesîqeya siyasî, nexşere û nerîna MSD'ê ji bo çareseriya krîza Sûriyê, Xal û dosyayên hevbeş di navbera wê û Partiya Yekîtiya Suryan de û derfeta pêşxistina xebatê nîqaş kirin. Panêl bi gelek encamnameyan bi dawî bû jî ji wan beşdariya rasteqîn di xebata niştîmanî û nûnertiya dîplomasî li derve, çalakiyên hundirîn yên li tevahî herêmên Sûriyê, navlêkirina gelê Suryan Aşûrî li gorî hevpeymana civakî di civîna fermî de, Xebitîna bi MSD'ê, partî û hêzên siyasî re ji bo xwegihandina zemîneke goncaw derbarê diyaloga navxweyî ya Sûrî de. Em wekî Yekîtiya Suryan li Hesekê me panêlek bi Ofîsa Têkiliyan a ya MSD'ê re li dar xist. Panêl ji bo danîna plansaziyên hevbeş da ku kar û çalakiyên MSD'ê û Yekîtiya Suryanî xurt bibe. Em wekî nûnerên Suryan û Aşûriyan li Sûriyê alîkariyek pir xurt di navbera me û hêza siyasî ya MSD'ê de heye. Her wiha plana wê li gorî me û têgihiştina me ya siyasî ji bo çareserkirina aloziya Sûriyê û pêkanîna biryara navneteweyî ya hejmar 2254. ويلي تتطابق كمان مع القرار الأممي 2254.